Serkeftina ne pêşbîna Brexit hişt rêveberiya Obama hewl bide baştirîn rû bide encamên ku ne bi dilê wê bûn. One country has made a decision. Welatekî biryarek da. Bi rastî ew biryarek bû Amerîka hêvî dikir bi aliyê din ve biçe lê nebû. Em bi awayekî bingehîn rêzê li biryara dengderan digirîn. Lê kandîdê Komariyê Serokatiyê Donald Trump diyar e bi xêrhatina encaman dike. Xelk dixwazin welatê xwe vegerîne, ew serxwebûnê dixwazin. Bi rastî ez teraziyekê dibînim di navbera tiştên li Amerîka dibin û yên li vir dibin. Xelk dixwazin sinorê welatên xwe bibînin. Helmeta kandîda Demokrat Hillary Clinton dibêje tevliheviya darayî li Brîtanya dê sûdê li projeyên kar yên Trump bike li Skotlenda. Lê eger dengdana Brexit ronahiyê dide ser dilgiraniya giştî li aliyekî Atlantik, Komarî dibêjin heman hest hene li aliyê din. Tiştên te li Îngiltera dîtî bi kêmanî li gor tiştên min xwendî ew e ku xelk westiyayîne ji dagîrkirinên kesên bîrokrat yên nehatî hilbijartin li Brukselê. Û bêguman me jî li vir gelek tiştên wiha hene. Gelek bîrokratên serok hene ku biryaran didin bi awakî aboriya me giran dikin û rê li pêş geşbûnê digirin. Rapirsîneke nû diyar dike Clinton li pêş Trump e, lê piraniya dengdaran riyeke nû ji bo Amerîka dixwazin. Demokrat dûpat dikin ku nerazîbûn û dilgiranî dê çavê dengdaran negire. Nakokiyên di navbera Clinton û Trump de ji aliyê şewazê danûstandine ve, ji aliyê biryardayînê û her wiha nirxan ve êdî zelaltir nabin û ew li du hefteyên borî dîsa li ser ekranan bûn. Pêla bêhempa ya her du aliyên Atlantik hejandî ku gefê dide ser geşbûna lawaz e aboriya Amerîka, renge bibe kerteka berz di hilbijartinan de. Rêveberiya Obama wê pêwîstiyê derdibire ji bo kêmkirina nakokiyên ku Brexit encam dayî. Salih Demîcer, Dengê Amerîka.